Destpêkê bi xêrhatina we dikim, hûn bi xêr û selamet hatin ser çava û ev zehmet kêşa hûn hatin ba me. Ez Şêx Mirad im, min cêwrê pîrê ewra me. Hûn bi xêr û selamet hatin ser çava. Av rojê rojê dê zîna û rojê di xudanê di me na. Av li wextê zî hatî ev wext ev li wextê zî hatî Şamê Ev rojê nazilî erda bû. Berî êzî bête ser erda, ev rojê nêv xasêt Xwedê, nêv melekêt Xwedê de ev rojê di êzî di ezmana hebû. Ev îdeke resmî ye. Îda çarşema a serê salê, çarşema nîsanê, îda Tawisî Meleka Mêr û Melekaya, Berî kewna dinê çê bibê û berî keskê erdê kes bibê di nêv melekêt Xwedê de melekêt Xwedê îda çarşema nîsanê dikirin. Ev di do. Îda heciya berî berî Birahîm Mir Xelîl bêta ser erda û berî Nebî Simayîl bête ser erda. Îda Heciya, Îda Şêşimsa, Şêşim wacihî Rebbê xwe bû. Gotin çoye Hecê, heta niha dibêjin Îda Heciya. Ez nêv melekêt Xwedê de bû, li ezmana Îda Heciya dikirin. Li wextê Nebî Simayîl û Îbrahîm Xelîl hate ser erda. Şêva şêv beratê li wextê erdê Xwedê meyî melekêt Xwedê Xwedane êk û ditirê. Wê şêvê beratê çêkirên, wê şêvê erdê Xwedê hêvên dana pesya hêvên da behrê behr meyînî erd û ezmanê hawa cemidî. Ez dibêjê pesya û her çaryara merkebê bûne swara merkeb seyîrî çar kinara merkebê lalişê sekinî pesya min got ve heq wara. Heq war û sekinî pesya hêvên da behrê behrê dimeyînî dixanî jê dixinî her ezman pê dinijinî. Av îda şê beratê li wî wextî çêbû. Berî erd û ezman bi me yê ew şê berat ez nêv melekêt Xwedê de bû, melekêt Xwedê şê beratê digirt. Ev çar. Her du îdê çile îda a çilê zivistanê û îda çilê havînê. Ev li ehdê Şîxadî li wextê Şîxadî hatî Lalişê. Berî Şîxadî bê Lalişê û berî Êzî bê Şamê û û berî herdu ezma bi me yê melekêt Xwedê çile digirtin û ew herdu îdê çile li ezmana hebûn, îda havînê û îda zivistaniya çilê a çila. Piştî Şîxadî hatî ser erda, Şîxadî bi xwe re nizilandine ser erda, ev herdu îdê çila Çilê havînê î kirine îd îd çêkirin û çilê zivistanê îd çêkirin. Ev şeş îdî di resmî ne. Şeş îdî di resmî ne, şeş ferzî di heqîqetê ne. Şêx û pîr, hosta û merebî yar û birayê axretê. Ferzine ser me sunnetê îro dinê sibet bandî axretê. Ev jê ji diyar re çêbûne ev ferzê di heqîqetê ne. Miqabilî van her şeşa şeş ferzî di îbadetê ne. Îbadeta a fecrê ya, îbadeta sibihê ya, îbadeta nîvro ya, îbadeta êvarê ya, îbadeta nîşêv a. Şeş ferzî di îbadetê, şeş ferzî di heqîqetê, şeş îdî di resmî. Ev xêr û xilmeta van A van ferza, a îda, a îbadetê, a hemî ev mihamî ne ji bi şer re dihewilin axretê, şuxlikî îwan li erda ji bi şer nîne jê re dihewilin axretê. Ev xêrê li ditirê, xêra mesela a xêrka zilama belengazekî bika, rojê cumeya ez em xêrê dikîn û em îda cîse dikîn û îd û ceşna em çê dikîn û em xêra dikîn û Dibî hab nedire min kujîn ev berevanê şeraneş mala re dinyayî ev misada bi şereş berevanê şerê mala ye. Misadê ji malê ê xwe yî xêra re dike. Bes ev her şeşê li ditirê ferzê heqîqetê, ferzê îbadetê, ferzê îda ve dihewilin axretê. Ev rojê dî zî rojê dî zî rojinîn miqedisên û heçêj êzî bi recûbê û recûa wî bi êzî hebê û karibê qewet û saetê wî ya ben min negot bê êkî mered bê êkî bê xwarin neqedînê nikaribê. Vêce ilmê Xwedê dibêje sebeqe dibêje bihesibîn çawa ji te tê. Bend û taqeta xwe heta karin ê xofa êzî dil de hebê û rehma êzî dil de hebê lazima van her sê roja bigirê. Êzî hate Şamê Muawiye ma wêzda godara bê sê roja berê maka xwe negirt. Piştî bû îd sibha înê ma tişkê berê maka xwe girt gotinê pa sê roj in çima te nagirt got ji Êzîdê xwe re bi roj bû. Êzî got ji Êzîdê xwe re bi roj bû. Wî bi xwe re fer sê roj danîn ser erd. Êkê bêje vê êkê rabê bi rojê şêxekî derkevê li feqîrekî wê derkevê wê te berqu bikê. Wê bêje zaretî nabim. Tu çima zaretî nabî? Wê bêje ez fetirî. Fetar navî şigliya. Feqîrekî bi xerqeya wê rabê bi rojê heke roj derdikeve li ber xilmetê, li ber îbadetê ya. Wê erdê Xwedê maçke derdê Xwedê zaretî bê. Erdî derwêş e, erjikî feqîrî derwêş e. Wê hêviyeka xwe ji Xwedê û Rebê xwe ke û şêşim ke wê erdê zaretî bê wê wî xerqî zaretî bê. Ba nafetirê. Ez micêwirê vê quvê me. Ez ê bi rojim me. Ez ê êvarî êm çirayê êvî cuamîrî gurrika me êvara îdê ya, ez ê bi rojim me. Ba berî roja ava lazim e çirê gurrika. Verî roja va lazim ez îbadeta xwe bikim. Xizmeta îbadê bikim. Ez ê fedîla vî camêrî gurrika ma pîrê ew re ew îbadeta xwe kam û ez ê zaretî bim zê qubê zaretî bim û zê çirê zaretî bim. Ez nefetirîm. Yanî min gelek dîtine dibêjin nekem çon destê şêxkî em fetirî ne. Ev bil'ekes ev peyveke emelî ye. Em çon ber qubekê zaretî bû fetirî ev jî ke emelî ye. Min feqîrek dî zaretî bûm ez fetirîm ev jî ke emelî ye. Na cihê xwe de ye. Ew nefs e. Lazim e çavê bi şerib roje bin. Lazim e devê bi şerê sariya û ji pey vê haşiş nebûa ji derewa ji bê xwedêtiyê zinêtiyê ji kul dehwî dinê lazim e bi zimanê wî paristî bê bi zimanî bi rojê bê. Lazim e bi dilê xwe ji eyneteka safî ji eyneteka durist ji eyneteka safî ev dilê xwe rojê bê dilê wî neçê tiştekî. Bawer bike yekî bi rojê bê heka cihekî xewlayî Rêka xewlayî bê, çiyakê xewlayî li dereke xewla di mal de mar weka êka di rêya wî bê ciwankeke spehî dî mar weka ço çav maç kirin fetirî. Heke kêfa wî jê re hat fetirî. Heke bi dilekê bi eşq bi çava lê nêrî li fetirî. Mar weka vêce maliya bi şer helalê bi şer e. Vêce helal helal û heram heram. Bawer bike sîpi be, maliya wî bê, hevala wî bê, helalê wî bê, heke bi rojê bê ke dest dirêjî kirin çavê wê, wê hirmetê maç kir bar bike fetirê. Ev hatina çûna ber xasekî, destê şêxekî, bêguna xelqa zaretî bê nafetirê. Çima nefse bi rojî ye. Ne ji ber xwarin û vexwarinê, ev rê ye. Ev rojî ji ber rê ne. Em van roja digirîn ji rê re min digirîn ev teqalîdên me ne ya van rojan bigirîn em rêya Xwedê pê bigirîn. Hecî însanê rêya Xwedê girt tiştekî ji bi şer û însan di ber dilê Rebbil Alemîn şêrîntir nîne. Namê bêjin ev heywanê helal e û di ber dilê Rebbil Alemînê bi qedre Rebbil Alemîn ji lewzeta bi şer re çêkir. Wê doşên şîrê wî kene mast, wê kene penîr, wê xwan, wê ji xwe re firoşên, firça wî yê jê kenê ji xwe re kene nivîn, wê kene şalêk, wê kene xaçî, wê kene li'êf, wê kene doşak, wê kene balgî, goştê wî yê helal e. Serbirre helala ke serbirre bi destûrdana Xwedê bê, serbirre bi navê Xwedê anî ser jêkirin, ê wê dibîhê goştê wî bi xêr xwan, ê xwan, ê bi xêr dan. Ew Rebbil Alemîn ev heywan ji lewzeta bi şer re çêkir. Yanî ser erdê Xwedê li vê kewna dinyayê ser erdê Xwedê tiştekî ji bi şer ez berê dilê Rebbil Alemîn şêrîntir nîne. Nebêje vê hay bisilman e, evê ha Yêzidî ya, evê ha î cihû ya, evê hay file ya, heçî însanê rêya Xwedê girt, ewî ez li ew Xwedê nas dikim. Û heke ji kî miletî bê, heke Yêzidî bê û heke bisilman bê û heke file bê û heke cihû bê, însanê şixulê dixelit kirin û şixulê nedirê kirin û derew kirin û nebû kir û qedla bi vê sûc kir û şixulê pîs kirin, ew li ber dilê Rebbil Alemîn tehl dibê, tiştekî ji wî tehltir nîne. Niha dibêje ev dinya şêrîn e û dinya tehl e. Carna li pîçavê bi şer gelek tiştekî ji vê dinya Xwedê şêrîntir nîne. Carna ev dinya hinek dinya pê tehl dibê xwe dikujin. Hinçkî tehl dibê xwe pê xwe dikujin. Li ber çava tehl dibê. Ji dil û eynetê wan dinya pê tehl dibê xwe dikujin. Hecî însanê dilê Xwedê jê ma dilê Xwedê hêlake çi miletî bê ew tehl bû Xwedê hî li wî nîne. Hecî însanê bi rastî bi duristî rêya Xwedê girt û teqalîdê li dînê xwe kirin û rê û rizmê li dînê xwe kirin û dînê wî bi rastî jê neqeerî û şixulê di wehm nekirin û şixulê di xelet nekirin Xwedê hî li wê ruhê hine. Û a mişka em ev milat em ji kartê Tawisî melekîn û êk nîne haka pêxemberê wî neben û û haka nebiyê wî neben û nihanekê pêxemberê îzlamê bi îzlamê şêrîne û pêxemberê cuha bi cuhay şêrîne û pêxemberê ê fileha filehay şêrîne û ev teqalîdên me ne û Tawisî melek ê me ye em em Tawisî melek diebidîn û em Tawisî melek nas dikîn û ê ji me hemû dika. Ez vî miletî ji kî miletî bê Tawisî Melek nas kir û dilê Tawisî Melek nehêla Tawisî Melek jê razî bê, ele Tawisî Melek wî dibete bihuştê. Belê dilê Tawisî Melek jê ma, kilît û mifteb destê Tawisî Melek in ev, ele dilê Tawisî Melek jê ma bişelek bi derê bihuştê nakevê nahêlê derbas bê. Û em van rojê dixof rojê ferine serê zîdya ke kî erdê xwedê bê ev rojê dê zîdya ferên li serê zîdya ferên û dibêje dibêje sirra padşahê min hate hindava û şems û fexrê mîra min bi ser rojê feqîra û babê şêx re anîn rojê êk in e di cihî rojan nînin ne babê şêx in ne feqîra in rojê rojê dê zîn e. Dibêje sirra Paşa em hate hindava, Şems û Fexrê mîra kire silava, 13 Hezîranê vegeriya tava. 13 Hezîranê roj vedigerê berê xwe li dete zivistanê, ew roja bi esabe 13 Hezîranê ye. Li 13 Kanûnê roj di fetilê berê xwe li de havînê roj bi roj roj zêde dibe ke deqîqeke weke deqîq û nîveke her roj rojê zêde dibe. Heka ilmdarê feqîra û alemê feqîra û meclisa ruhanî ya babê şêx û a Behzanê, îxtiyarê Behzanê heka di bayê ku tirê rûniştbûn û hed dikin nêv xwe de danîbûn, du zilamî wijdan, çar zilamî wijdan li ber vê rojê danîbana. Li 13 Hezîranê, li meha Hezîranê kê rojê roj vegerreha va wijdan. Got vana texmîna me ewro roj vegerra nêv xwe de ew rojê dikirine 13 Hezîranê esabit bû êk. Li 13 Kanûnê ket bayê rûniştbana çar zilama guhê xwe daba vê rojê û got vana min ber Xwedê şadib dil û esabê me filan rojê roj vegerrihaya li bayê rûniştbana esabit bû êk. Ev ê hay bêje ev esabê min a feqîr niha feqîra kire du ciha. Mala ke soy esabikî ke feqîrê esabikî ke welatê şêxê esabikî ke hikûmetê esabikî ke ev dinya bo sê çar esabe esabikî bi tinê ye. Heke dibayê ku dirûniştbana jê ku difêm kirbana hemiçka rêya Xwedê girt û kirî de ne pê esê bû û tîr bênî vê car niha mê bêjin rojê di babê şêx ney babê şêx in. Babê şêx ji kê re digirî? Babê şêx jî êzî re roj hat girî. Ê bêjin rojê feqîr e. Ê rojê feqîr e ne feqîr e. Feqîr ji kê re bi roj in e? Feqîr jî ji êzî re bi roj in e. Ma ê ku dirûnên bêje sirra paşa em hate hindava şems û fexrê mîra kere silave 13 Hezîranê vegeriya tava di zilamî xwe li ber vê rojê deynin sihêka xwe tiştî xwe nîşan bikin heme bidine pê wî esabî. Ez 13 Eylûnê şev û roj bibene qasî yek. Ne deqîqeke kêm e ne yeke zêde ye. Li 13 Adarê şev û roj têne qedarê dibene qasî yek ne roj ne deqîqeke kêm e ne yeke zêde ye. Roj 12 saet in şev 12 saet in. Ez Eylûnê wasî. Û hûn ser çava hatên û ev îrêd me na û ev min pê rizmêd îrêd xwe na û heta yek Êzidî bar bike 72 ferman bûne heftî û Xwedê ez berdem 100 ferman jî bitirin me vî miletî rabû bê. Û heta yekî Êzidî hina û heke di do mane û hek êk maye û heke sê mane û kem meylona mane. Heta yekî Êzidî hina Tirka rê û rizmên xwe nada û Tirka tirîqeta xwe nada û Tirka teqalîtên xwe rojî û adetên xwe nada ki êkî bi tenê ji serê çiwakî tê şikeftikê de bê. Heke wextê rojê dê zî hatin wê rabê bi roj. Heke di binê hepsekê zêndanekê de bê bi serê sala hukm bûbê. Wextê zanibê rojê dî zîna û xofa wî û dilê wî serê zî bişewitê wê di binê wê zêndanê de rojê xwe girê. Heke li eskeriyê bê. Em li eskeriyê bûn me rojê xwe digirtin. Hepsên me zêndana bûn rojê xwe digirtin. Û ê ê ney êzidî bê û dilê wî ser dînê wî neşewitê. Ke vê bere çi ji xwe re bike. Na ê îzlama ke ney pê dînê xwe bê û dilê wî ser dînê wî neşewitê ke vê ber çi ji xwe re bike. Ê file ke ney pê Îsa bê û ney pê teqalîdê xwe bê ke vê bere çi ji xwe re bike. Yekî şixlikî yekî pê nîne. Ê cihû wasî. Vêca am heta êkid me hene û heta êzidî hinin tirka van teqalîda û van rê û rizma û van îd û erefata nada û em êzidî miletekî paqijîn û em ê miletekî xêrxwazîn, em miletekî aştîxwazîn, em nexêriya kesî naxwazîn. Û wele ez ji Xwedê û êzidîya dixwazim êka bi tifaq, êka bi îman, çend êzidîya hemî me vî bibene rayekê û me vî bibene dilekî û me vî êkî xwe qebûl bikan û êkî zana, êkî kêrî şixulê bê, şixulê êzidîya bi rêve bibe û tawisî me re şixula êzidîya bi rêve bibe û vî erdê Xwedê bi rehm bigerihê. Nanekê der û dinya sê roja, wek êdî êzidî sê roja digirin. Em me çûwa Şingalê sê roj nagirtin. Li pêş rojê dîzî heke bi esabê feqîra ba û heke pê bavê şêx ba bêje mehekê. Me ne sê rojî bi tenê digirtin. Ne sê rojî bi tenê rojê Xuda na. Xudanê min Şêx Ûbekir ez yeka Şêx Ûbekir girim, zê yeka Şêşim girim, ez ê yeka Melek Şêx Hesen girim, şêxê min a, xireta min a. Şerfedîn dînê min ez yeke wê girim, zê yeke Nasirdîn girim, yeke Sicadîn girim, yeke Emadîn girim, yeke Pîrê Ewra girim, yeke Şêxmend girim, yeke Emadîn girim. Yanî hineka sîh roje pêş rojê dî zî ev rojê xwe danabû. Ev rojê xwe danabûn, li pêş rojê dî zî digirtin navê ca bi xelkê me Sûrî, xelkê me Tirkiya, qismek ji wî welatê hay şêx wê sê rojî bi tenê girine bêjin rojê xwe dana sê ne sê roj in e. Xudan hemû xudanên me ne. Heke Emadîne xudanê me ye, weke Şêxmende xudanê me ye û heke Xatûna Ferxane xudanê me ye û Pîrê Ewra xudanê me ye û Emadîne û Mehmed Reşa ye û Maşallah Xuda nizav ne. Ev li pêş te pêş rojê îzî midî min cihil bûn. Em çona berpêza min bi rojî bûn, em çona cot û cobara min bi rojî bûn. Carna ma 20 rojê pêş rojê îzî girtin. Vê cema niha daxwaziya min dikîn ji miletê xwe êzidiya hema qey her sê rojê îzî bi tifaq bi serrastî bi dilekî xweş qey her sê rojê êzî diqefitînin rojê êzî nagirine. Heta yekit girê dehjê nagirine. Bêxof bûne, zalim bûne. Wela me divî Tawusê Melek av bike rehmêr dilê zîya bike û dilê wan bifetilînê û bi îd û erefatê wan û teqalîdê wan û rê û rizmê xwe bi qenc bigirên û sibe îda sibe ne sibe çar roj mane îda êzî ê me îda êzî kîn. Coq û cimeyê ne ber pîr wê êne ser miriya, ê îda xwe bi rê ve ban. Dibihê xwe roja duşemê dikujin, sêşemê bi rojina, çarşemê bi rojina, pêşemê bi rojina, roja înê îd e. Dibêje ez şemboyê danî esasa el înê dikire xelas. Şemboyê esasa dinê danîn el îdê kirin el înê kirine îd dinya nijyar kirin. Xelas kir. Vêcet înê dîm îde berê min tê te bîra ka dirûn ba ka çi şixul ba el înê naşixulîn ma şixulê sekinan. Weke îd bû roja istirahê bû. Elînê xwe şûştin, şixulê xwe bi rê ve dibirin, bêhna xwe dertanîn. Ew şixulê ê îda ekteriya wan li îna dirikûbin. Vêce sibiha înê wela êna a îde îda êziya û cejna êziya û îdeke xweş a û îdeke bi tifaq a û ev îman a û Xwedê me ji miletê xwe min dixwazîn û daxwaziya min ji miletê xwe dikîn. Ne weke yekî çête dayîrekê penterûnikî li xwe ke û çakêtikî li xwe ke û tewalêta xwe xwar ke û qelemê li ber xwe rake û ribatikê li ber xwe rake çê dayîra xwe. Ew ê êne derê xwedanê li xwe û ên xwe avêjine xwedanê xwe daxwaziya em jê dikîne bi riheleke spehî, ev minasib, ev dilekî xweş, ev xweşî, ev tifaqî û tawisî melev bike cejna xêrê bê. Û cejna tifaqê vê û cejna îmanê vê û milabisekî î xudanê wan jê ez bika û dînê wan jê neqe erê û vê berê xwe dene ber zaretê xwe ê hate ber pîrê ewra ê ço ber Şerfedîn ê ço ber Şîxadî ê ço ber Emadîn ê zidîna herkî çine zaretê xwe her her eşîreke zareteke wane nêzîngî wan vê wê çine ber zareta xwe. Heme bi carekê bibene rayekê û tirka wî milabisê çevir bidan û tirka a şixulê pîs bidan û bere teqalîtê xwe bi rê biben ya tawisî meleke lê zîda jî bi ram bigerê û li dinê jî bi ram bigerê. Û maşallah ev maşallah ji Xwedê re ev cejna a êziya û û wê bi rê veban û dibîhê xwe dikujên û sê roja êzidî digirên û roja çarê roja înê dikene îd û çine berxwedanê dixwe. Berê vela min dî min hatî nivê derê vela dîlan digeriha û govend digeriha û sibhê di gunda wê çine îdanê dê ku cengê ku dikevin hinek wê çine civata û hinek wê çine mala îda pîrozî kin û zarok wê mala gerin û wê şêraniyê bila kin û îdeke îdeke xweş e îdeke xweş ne cejneke espehiya delala minasib e. Heke ew qenc bin. Xwedê we jî bisînê û tawisî melek. Ew tawisî melek û Xudanê vê qovê, êke bi xêr, êke bi îman, êke bi xîrat, êke bi mirwet bişînê ji vî bi şerî himî re ne bes ji Êzdiya bi tenê re bişînê ser erda û bike ev milet himê, ev xweşî, pêk re ev biratî, pêk re tawisî melek a bike rehmê ji vî erdê Xwedê bike heme pêk re bieyîşin bê bê kîn û buxtanî. Bê kîn û buxtanî her yekî bavê wî başqe, her yekî hî li bavê xwe hina. Tawisê melek dîn çêkirina ya alem û dinya herkî herkî rê û bide pê rê û rismê xwe. Tawisê melek ne malê yekî dêkî helal kira. Ne namûsa yekî dêkî helal kira. Te fêm kir? Ne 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 Mihemedekî gote here filanî bikuje bere bisulman bibî. Mihemedekî ne gote derewa diket. Ne Êzî gote herin filanî bikujin bera Êzidî bibê. Ne Îsakî gote herin êkî bikujin bera file bibê. Ne Mûsa gote herin êkî bikujin bera cihû bibê. Rebbil Alemîn ev dinya bi kar anî. Û Rebbil Alemîn ev dinya bi kar anî û bi reng anî ev her çar diyanet çêkirina Ya her êkî bide pê dînê xwe, bide pê qewmê xwe, bide pê rêya xwe û her kî şîretê li dînê xwe ji rêya Xwedê re ne şixulê pî re. Her kî bide pê rêya dînê xwe û rêya Xwedê bigirê û em hêviyê ji Xwedê û tawisî meleke dikîn. Êke bi rehm, êke bi xêr, êke bi xîret ez vî erdê Xwedê bika, vî erdê Xwedê biemirînê û ev qewm û milet çend qewm û milet hene hemû bi jiyaneke xweş Biratiyeke xweş pêk re bieyîşin, heketa wê eke Rebbil Alemîn Êzidî çêkirine bisilman jî çêkirine. Heketa wê eke Rebbil Alemîn û Tawisî Melek bisilman çêkirine file jî çêkirine. Her yekî û rêya xwe. Her yekî û rêya xwe nanike em em çar malî dê Êzidiyan hele ya bavê derû dinya em çar malî dê Êzidiyan ez jî şêx im ma miletê mî mirî de zewacin nê me de nîne. Em pêk re Êzidî ne pêk re eyîşîn. Em pêk re dayîşîn. Ew banî Xwedê dike ne jî banî Xwedê dike. Em zewacin nê min û wan de nîne. Rêya min ne mirovên min hene û rêya min e baş qey hesê ji mirovê xwe zewicim. Mirîdê ji mirîdîtiyê zewicin. Feqîrê ji feqîra zewicin. Her yek û rêya xwe ye. Îslametî û terîqa xwe, fileh û terîqa xwe, cihû û terîqa xwe, êzidî û terîqa xwe. Tawisî melek a bike rehmê li vî erdê Xwedê bike. Û van buxtaniya û nebwa û derewa û vê neheqiyê ji erda hilgirê û êk ev heqî, ev rastî bîne ser wî erdê Xwedê û Tawisî Melekwasî bike ev qewm û milet û mezheb hemû biratî bi janeke xweş pêk re bieyîşin. Û ser çavê min hat.